سلاوک بگرما هیا تباخی تماشاوان هجا سوزان بابانم لگل و مجبور پیشکش کردن خلکی که دنج برنامه ریا کردستانی وکی هفتین بریجی مجاری هری سرکی کو نهاب راسی هم روجوا باکوری کردستان و ترکیه در بیتی هم جی پرانی روجوا کردستان و نافچه جی بچه باله دکشینه و لسر دخبتن مسئله چارەسەریە دۆزا کوردە ئاواکردنا کۆمیسیۆنا کوونەها بێژن پرۆژە یاسایان ڕە مژول دەبێت بۆ چارەسەریە پرسا کورد ji ber ku parlamana Tirkiye niha di betlanê de ye ev komîsyon dixebitê ji bo çareserkirina pirsa Kurd ku piştê parlamentoyê ya Tirkiye vebû hinek proje yasa pêşkeş bikin ji bo ku proseya çareserî ango proseya civaka demokratîk û demokratîkkirina Tirkiye yan jî wek komîsyon navlê kiriye komîsyona hevgirtina neteweyî û xuşkûbiratî û demokrasiyê karûbarên xwe berdam bikin em bê hefteyê jî piranî li ser vêna disekinin me hinek zanyarî ji bo we berhev kiriye ji bo ku ev ji were bêjim komîsyon taneha sê civîna li dar xistiye di wan civînan de çi bûye çend endam tevlê bûne çend partî tevlê bûne me hinek agahî ji were berhev kiriye navê komîsyonê wek me got komîsyona demokrasî xuşkûbiratî û hevgirtina neteweyî ji pêncî û yek endaman pêk tê ji nav wan pêncî û yek endaman pênc endamiya Dem Partîna yanî endamê herî zêde ji xwe ya AKP ne ya jî AK Partiyê endamê herî zêde yê wan e bîst û du endam in Partiya Geliya Komarî CHP bi 11 endam tevlê vê komîsyonê bûye û Dem Partiyê bi 5 endam Partiya Tevgerana Tevperest MHP bi 4 endam tevlê vê komîsyonê bûye ev jî fraksiyona yenî yola yani rêya nû ji sê partiyan pêk dê Partiya Deva Partiya Pêşeroj ya jî Gelecek Partîsî û Partiya Saadetê ev sê partî bevra her yek ji wan yek bi fraksyonek tevlê bûne sê kesê wan tevlê vê komîsyonê bûye Hudapar ku partiyeka Kurdin ev jî bi yek kes her wekî din Partiya Karkerên Tirkiye tîp ew jî bi yek kes Partiya Kedwamekê Emep Partîsî ew jî bi yek kes û her wekî din Partiya Demokratîkên Sol DSP ew jî bi yek partî û Partiya Jinûva Refahê ew jî bi yek kesan tevlê vê komîsyonê bûne ji koma ev pêncî û yek endam 12 kes ji wan Kurdin yanî ji bilî pênc endamên CHPyek ji wan Tirk e Dem Partî bibûrin pênc endamê wan yek ji wan Tirk e 4 endam Kurdin yê Dem Partiyê di nav CHP de du endam Kurdin her wekî din Hudapar endameke wan Kurd heye Zekeriya Pijîoğlu ew jî bi xwe tevlê komîsyonê bûye di nav AK Partiyê de jî du endamê wan sê endamê wan Kurdin ku tevlê vê komîsyonê bûne bi giştî 12 endamê û her wiha di nav ev sê fraksiyonê de jî du endamên Kurd hene ew jî tevlê vê komîsyonê bûne bi giştî 12 kesan di vê komîsyona ku ji pêncî û yek kesan pêk tê tevlê komîsyonê bûne û li ser çareseriya doza Kurd nîqaş guftûgo dikin ji ber beriya we hûn ji xwe hûn dizanin me berê jî behs kiribû proseyekî dest pê kir wekî din beriya niha di meha Gulanê de jî PKK kongreya xwe ya fesixkirinê li dar xist pişra PKK grûpek PKK çekên xwe radest kirin û ev komîsyon hate avakirin û ev komîsyon bi vê yekira mijûl dibe gir em derbasê lapare dîtir bibin em zêdetir behsa vê bikin ku ev komîsyon taneha çend civînan li dar xistiye komîsyon bi giştî taneha sê civînan li dar xistiye ku biryarê civîna çarim jî 19 tebaxê bê lê di vê sê civînê de çi hatiye behskirin civîna yekem ji bo dema endam kom bûn hevdûnas kirin zêdetir li ser vê nîqaş hate kirin ku navê komîsyonê dê çi be gelek nîqaş li ser vêyekê hebûn temaşanên hêja ku hinek digotin komîsyona radestkirina çekan hinek digotin komîsyona bi pêşxistina Tirkiya bê teror Kurdan gelek vêna rexnekirin aliyên Kurdan gelek vêna rexnekirin her wekî din gelek bûye sedema bertekan jî civîna yekê civîna eşkerekirina navê komîsyonê bû civîna dûhem
ku piştîvêna çend roja hat li darxistin piştî civîna yekê. Di civîna dûhem de Serokê Mîtê İbrahim Kalin û her wekî din du wezîrê dî jî Wezîrê Parastinê Yaşar Güler û Wezîrê Karên Navxwe Eliyê Lîkaya ev sêv wezîr tevlê vê civîna dûhem bûn û li vir gelek mijarên girîng zaten civîn dûrî girtî bû dûrê çavên ragihandina bû ji xwe piştî vêna Numan Kurtulmuş serokê parlamentoya Tirkiye axivî û got naverokên civînê tiştê ku nîqaş li ser dikin tê heya 10 salan dê veşartî bimîne û gelek bersiv yani gelek fikar jî bêjin çêbûn gelek pirs çêbûn çima 10 salan gelek alî jî gotin ji ber ewlekariyê ev tiştekî baş e. Civîna sêhem de jî diyarkirina kes û kesayetî û saziyên ku dê li gel ev komîsyonê rûnin. Yanî ji niha 19 Tebaxê dema civîna xwe çarem li dar bixin. Di civîna sêhem de biryarê hatiye girtin ku dayikên aştiyê û hinek kesayetî û rêxistinên mafên mirovan dê tevlê civîna çarem bibin. Komîsyonê li wan godar bike. Yani dayikên aştiyê ew kesên ku em bêjin zarokê wan di nav pekekê de di şerê 42 salan ya Tirkiye û pekekê de di şerê 42 saliyan ya doza ku li Bakurê Kurdistanê de ciyana xwe ji destana şehîd bûne dê nûnerê wan biçê li gel komîsyonê bicive û daxwazî û nêrînên dayikên Kurd ku çi dixwazin ji dewleta Tirkiye çi dixwazin û divê ev pêvajo çawa birêve biçe nêrîna xwe bêjin. û hinek kesayetî û saziyê mafê mirov jî dê di civîna çarem 19 Tebaxê de tevlê bibin. Ev xalekî wek xalekê erênî bi navkirine pişra hinek saziyên dîtir jî wê tevlê bibin. Gelek nêrîn û pêşniyar jî hene ku dibêjin divê ev komîsyon di heman demê de li gel Birad Abdullah Öcalan li İmraliyê jî bicive divê ji zaten Abdullah Öcalan jî daxwaz kiribû ku divê komîsyonê bibîne li gel komîsyonê bicive û her wekî din îhtimal heye di dema pêş de endamên yên PKK ya jî berpirsên yên Qendîlê yên PKK nûnerê wan yani wek îhtimal di medyayên Tirkiye de hinek gotegot nêrîn ya jî daxwazên wisa heye ku divê ev komîsyon hem li gel Berêz Abdullah Öcalan bicive hem jî li gel Qendîlê û gelek aliyên dîtir her wekî din li gel kesayetiyên li Tirkiye ji bilî Kurdan li gel wana hemî bicive ji ber ku pirsgirêkeke 100 saliye zêdetir jî ji bo çareserkirina wana dem dixwaze û divê gelek alî jî tevlê bibin ji xwe berdewamî berpirs û rayedarên Tirkiye jî her wekî din berpirs û rayedarên nav Partiya Karkerên Kurdistanê xwe jî fesix kir dibêjin divê ev prose bi awayeke eşkere û ji dil û semîmî birêve biçe. Ev sê civînê ku taniha birêve çûye me behsa wan nekir civîna dîtir dê 19 Tebaxê dayikên aştiyê dê tevlê bibin. Eger hevkarê me em derbasê lapare dîtir bibin niha du partiyên li Tirkiye hene ku ew ji MHP qutbûne. Partiya Baş ya jî İYİ Partî û Partiya Zafer Partîsî jî radibêjin. Ev na ku xwe wek netewperistên radîkal pênasî dikin û tenanet gelek cara siyasetên dewlet baxçelî serokê MHP jî rexne dikin. Ev komîsyon ev na jî kursiyê wan hebû divê komîsyonê de endamê wan hebû lê xwe jê vekişandin û endamê wan e kotaya wan e dabeş kirin li ser AKP, CHP û Demê yani Dem Partiyê. Ev na İYİ Partî û Zafer Partî avakirina vê komîsyonê weke îxanetê binav dikin. Yani timî aliyeke Tirkiye heye ku yên ku gelek şovenên netewperistin pirsgirêka Kurdan qebûl nakin tenê dibêjin yek al, yek netew, yek deng, yek welat gelek dijatî vê komîsyonê û xebatên çareseriya doza Kurd, pirsa Kurd û aştî û demokrasiyê dikin dijberî dikin û wekî din dibêjin zaten binav dikin dibêjin komîsyona îxanetê. Aliyekî din ve jî gelek cara Zafer Partîsî yani Partiya Zaferê gelek cara binav dike İYİ Partî jî be eşkere dibêjin ku ev komîsyon bûye berdevkê Abdullah Öcalan yani berdevkiya Abdullah Öcalanê dike. Bêguman di nav partiyên dîtir de jî ev helwestê İYİ Partî û Zafer Partî Partiya Zaferê têne rexnekirin dibêjin hûn dixwazin şer berdewam bê
ببردوامی سەرۆکۆمارێک ترجی ڕەجەب تەیب ئەردۆغانژی دبێژە بارۆنێن شەڕ دخوازن فەیدەیەش بێ شەڕێ وەرگن پەکێکێژی بە بەرداوامی دبێژێ گەلێک عالی هەنە و دخوازن ئەف شەڕ بەردەوام بێ ji ber berjewendiyê wan hem siyasî hem aborî divê şerê 42 sala ya Tirkiye û Partiya Karkerên Kurdistanê de. Niha em derbasê lapereyek din dibin li wir de em hinekî zêdetir behsa fikarên Kurdan jî bikin. Yani Kurd çi dibêjin ya jî armanca vê em bêjin armanca vê Komîsyona Demokrasî xuşkûbiratî û hevgirtina neteweyî çi ye? Armanca wan çi ye dixwazin çi bikin? Ji ber ku Parlamentoya Tirkiye wek me behs kir, Parlamentoya Tirkiye kete betlaniyê de. Betlaniyê wan yekî cotmehê xilas dibe. Yekî cotmehê parlamento ve dibe, ji xwe divê ev komîsyon heya yekî cotmehê xebatê xwe bi awayeke dagirtî berdewam bike û proje yasayan derxe. Proje yasa derxistin jî ev e ku yani gelek alî behsa vê nadikin aliyên nav hikûmetê bêjin ev komîsyon tenê ji bo radestkirina çekan ji aliyê PKK ve yani PKK divê çekên xwe radest bike. Ev komîsyon ji bo vê ne ji bo derxistina hinek yasayan ji bo tevlîbûyîna endamên PKK ku çawa tevlê carek din tevlê Tirkiye bibin wek hemwelatî wek welatî bêne qebûlkirin lê gelek aliyên dîtir bi taybetî dem partî Kurdan jî dibêjin divê ev tenê ne ji bo meseleya çekdanîna PKK û radestkirina wekî ew dibêjin radestkirina çekan bê divê mesele çareserkirina doza Kurd bê. Efkarê me alîkar bin em derbasê lapara dîtir bibin li wir ji xwe me behs kiriye ku divê proje yasa derxe ev komîsyon. û proje yasa derxe ev proje yasa dê heya yekê cotmehê nîqaş li ser bê te kirin bi beşdariya hemû aliyên nav Tirkiye, kesayetiyên siyasî, saziyên civaka sivîl û siyasî li nav Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de. Gava ku dengeke hevbeş li ser hebû ev wek proje yasa dê amade bibin û pişa yekê cotmehê parlamento meclîsê vebû li wir dengdanê li ser bêt û bi yasa bibe yani êdî tevlê destûrê û yasaya bibe û ev proje yasa jî bi awayeke fermî bikevête meriyetê. Parlamento wek me got yekê cotmehê ve dibe û aliyê hikûmetê jî dibêjin ku ev komîsyon tenê ji bo çekdanînê. Em derbasî lapara dîtir bibin li wir behsa fikarên Kurdan dikin. Kurd çi dibêjin ji bo vê meselê? Ji ber ku aliyê herî sereke eger dewlet bê aliyê herî girîngtir jî mesele Kurd e. Ji ber ku mijar doza rewaya Kurd e. Efkarê me alîkar bin em derbasê lapara dîtir bibin li wir Kurd dibêjin wek me behs kir. Komîsyon nabe ku tenê li ser çekdanînê bixebite. Komîsyon erkê wan ev e proje yasa derxin ji bo ku Kurd bi awayeke aştiyane, demokrasiyane û azadiyane bikaribin di nav Tirkiye'de çawa Tirkiyekî mafê wî li dewleta Tirkiye'de heye divê Kurdek jî bi heman çavê lê bête nêhirtin, bi heman çavê lê bête mêzekirin û gelek zîndanî û girtiyên siyasiyên Kurdan hene. Adeta girtîgehên Tirkiye tîjî girtiyên siyasî û nexweşên yên Kurdan bûye. Bi xwe jî amaje pê dikin. Bi rastî dî girtîgeh cê nemaye. Kurdan dixwazin ev girtiyên wan bêne berdan. Yên 15 salî, yên 20 salî, yên 30 salî, yên ji 30 salî zêdetir jî hene. Yên nexweş. Yek û tedawiyê wan nayên dîtin. Ev na hemî li gor yasaya jî divê bêne berdan lê Tirkiye mixabin guhdarê yasaya û destûrê xwe jî nake. Kurdan beşê sereke vê nadixwazin. Ji bilî vêna çareserkirina doza Kurd e. Dema dibêjin çareserkirina pirs û doza Kurdaya ku pêra demokrasî jî heye ev e ku mafê nasname, ziman, hebûn çanda Kurdan bi awayeke yeksan û wek heb li Tirkiye'de bête qebûlkirin. Êdî dewleteke Tirkiye heye. Dewleta Tirkiye ji gelên Türk, ji gelên Kurd, ji gelê Çerkez, Elewî û ji gelek pêkhateyên dîtir pêk de. Yani divê demokrasiyek têda hebe êdî gelê Kurd êdî jêran nebêjin Tirkiyên Çiyayî
دوڤکێ وان هەنا دەما دمەشن قارت قورتن دەنگێ وان تێ ئێدی ئەف هشمەندی divê rabê Kurdan vê natixwazin divê ev hişmendî nemêne û ev hişmendî divê bête guhartin vê ca ev jî niha li ser stûya ev komîsyona hevgirtina netewê xuşk û biratî û demokrasiyê ye û êdî çi qas erkê xwe pêk tîne çi qas erkê xwe pêk nayîne ev jî rojevekê dîtir e yanî divê em bibînin Kurdan jî bifikarin lê ji aliyekî din ve jî vê meselê erênî dibînin erênî dibînin û dibêjin çi qas em bifikar jî bin lê madamekî ku hinek tiştan baş dimeşê û bangewaziya Abdullah Öcalanî jî heye û maseyek niha heye ji bo muzakireyê em jî hewl didin yanî em jî dixwazin pirsgirêk çareser bibe yanî bi milyonan Kurd hene ku li metropolên Tirkiyeyê jî dijîn ev najî dixwazin yanî êdî pirsgirêk çareser bibe ji ber pekeke soza xwe heya astekî anî cih dibêje me dev ji xebatê xwe çekdarî berdaye û em dixwazin siyaseta demokratîk meşînin êdî aliya dîtir li ser dewleta Tirkiye divê dewleta Tirkiye soza xwe pêk bîne û bi awayeke semîmî tev bigere niha ev begiştî ev agahiyê ku me ji we re amade kiribû ev agahî bûn li ser komîsyona ku niha li parlamentoye ku niha kar dike ji bo doza Kurd wane bike mêhwanekî me jî heye eger amade bê mêhwan yanî em hewl didin mêhwanê xwe jî werbigirin dema ku amade be lê piranî em wek her hefte wek carên berê jî em hewl didin legel mêhwanê xwe mijaran nîqaş bikin bi taybetî berpirsên dem partiyê Kurdan yên ku di vê karê de di vê îşê de cih digirin lê em dixwazin pirsên xwe ji wan re bikin her wekî din yanî mêhvanê me bêjin ne tenê aliyên dem partî ji AK Partiyê jî û wekî din ji partiyên dîtir jî yên ku tevlê dibin niha em ê navbirêkê Kurd bidin heya ku em mêhvanê me amade bê em ê li ser mijarên zêdetir nîqaş bikin بله تماشاوانên hêja bibûrîn arîşeyekî teknîkî bû li Kurdistanê ev tişna carna çê dibin mêhwanê me amadê li Ameda Rengîn Birêz Tayyip Temel cêgirê hevserokên Dempartiyê li gel me ye kekê Tayyip tu bi xêr hatî ji bo bernameya me dem baş xebat xweş gelek spas komîsyon ta niha sê civîna li dar xistiye di civînayekê nav eşkere kir civîna duyem دو وزیر و سەرۆکی میتێ jî tev lê bû û yanî lê ta niha civîna sêyem jî kirin ta niha ne yasayek ne projeyek ne pêşniyarek ne biryarek hîna derneketiye tenê hinek piştî civînê hinek nûma qurtulmuş hinek diaxivê lê tiştêke şêmber bi rastî nîne û gelek caran fikar jî qaygî jî zêde dibin bêhêvîbûn jî hinekî ta astêk zêde dibe hûn vê naçawa dinirxînin belê ev wekî we jî got komîsyona ji bo pêvajoya aştiyê ku Tirkiye tê meşandin hatiye avakirin çend civînê xwe pêkanîn ya rastî em li bendê ne ku komîsyon êdî prosesa xwe ya xebatê rêbazê xwe ya xebatê kevş biket va civînên pêşiya me da hîn jî her hêza siyasî her partiya siyasî li gorî xwe li gorî hesasiyetê xwe maneyê li komîsyonê bar dike lê em baş dizanin em wekî dem partiyê dizanin ku ev komîsyon ji bo hêsankirin û pêşîvekirina pirsgirêka Kurd li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatiye avekirin yanî pêvajoya ku pêşengiya Rêbere Öcalan hatî destpêkirin êdî li meclisa Tirkiyeyê fermî bike ji bo vê yekê jî rêgeha xwe em bêjin nexşeya xwe ya rê kişt bike lê hê jî komîsyon minaqeşeya nîqaşa li ser rê û rêbazê xwe dike
اف بگومان مجارا اوه مجارا رخنه ام خوش وی که رخنه دکن حتی ام وکی دم پارتی بیجن دمل دست لازمه کمیسیون به رول و پیور خواه به میسیون خواه اساسی رابه انکو دفز جن نقاشین تکنیک نقاشین نپیوست برده چنه اف نقاش ام دزانن ریبری رهبر Öcalan به inisiyatif و اراده که مزن قرار دا و اف قرار جی آشکره کر کل ترکیه دی شر چکداری تکوشینا چکداری جی خواه تکوشینا دموکراتیک سیاست دموکراتیک بهله جبو وی که جی لازمه دولت و ام بیجن دستلاتداری پیور خواه پیک بینه مسئولیت خواه بجه بینه چنه مسئولیت دوی تقص yasayın kanunun ku peşiyle azadiye gelip kurtu gire. Peşiyle hebuna gelip kurtu gire. Ben raç jwa aştiye civaki jwa aştiye ki mayinde kanunun pevist ben derxistin. Çin ev kanunun pevist? Yani edi Kürde kuvveti der kanuni veki nezagoni veki men'a veki qadağa hati binavkirin yasayı be. Yani Kürt edi binavê xwe hebûna xwe bi heqê xwe mafê xwe di kanun û yasayên Tirkiyeyê cî bigire. Ji bo vê yekê lazim e ev komisyon hewjehî pê heye ku hêsan bike rê veke. Yani hinek kanunên astengiyê çêtkin biguherîne. Mesela kanuna li dijî tekoşîna bi terorê re ji destpêka şerê pekekî heta îro hemû mafên azadiya gelê Kurd, mafê ramanê, mafê ziman, mafê çandî, mafê siyaseta demokratîk a steng kiriye. Lazim ev kanun biguherin. Dîsa ji bo vegera şoreşkerên Kurd ku daxilî xebatên siyasî bibin û kanûnî bibin dibe ev komisyon zemînê ji vê yekê re çêke. Ji bo vê yekê jî yek û pêşengî ji vê pêvajoyê re kirî Birêz Öcalan e lazim e komisyon demildest biçike greva İmraliyê Birêz Öcalan re hevdîtin bike çimkî ev pêvajo çawa ku aliyên dewletê tên guhdarî kirin çawa ku aliyê dewletê komisyonê de evê xwe dibêjin nêrînê xwe fikrê xwe dibêjin lazim e aliyê Kurd nûnerên gelê Kurd temsîla gelê Kurd jî divê komisyonê de fikr û ramanê xwe bêjin. Birêz Öcalan pêşengî kir ji bo ku ev pêvajo dest pê bike û bigîje encamê. Demên pêş de em hîvî dikin ku ev civînên ku çê bibin komisyon civînên xwe nû çê bike va roja va bêxe em bêjin eva xwe nîqaşên xwe ser va rojeva pêş ve bibe. بله باشە بڕستە من نەها ژالێکی پێواژوەیە چارەسەری هەیە گفتوگۆ هەیە ماسەیەکی هەیە ینی دیانەتی لە خوتبەیە ئینێدا جێدا هەشت زمانە لێ جێ نەدا زمانی کوردی بڕاستی لەگەڵ وێ هشمەندیە لەگەڵ وێ فەراستێ وێ چارەسەری پێک تێ ینی بنێرینە وە ئەو مەجبور بمینن مافێن چاندی مافێن ڕەوا یە دۆزا کورد بدەن یا hûn vê yekê çawa dibînin. Yani ez gotinên we mühim dibînim girîngin yani bêbaweriye kel hemberî va karaktera vê iktidarê yani ev iktidara desthilatdariya li ser kar zimanê Kurdî em bêjin çanda gelê Kurd nûnerên gelê Kurd yên siyasî dîsa politikayê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Başûrê Kurdistanê di çerçoveya neyartiya gelê Kurd de rêve dibir heta niha. Yani ji xwe şertekî esasî Birêz Öcalan e ku dewleta Tirkiye huquqa xwe ya ku neyartiyê bi gelê Kurd re dike rast bike, durust bike. Yani nabe ku ew nêrîn û fikrên heta niha ku meşyayne hema her wekî xwe bimînin. Ji xwe nemimkün e. Yani bifikirin heta niha gelê Kurd bi hebûna xwe bi navê xwe di kanûn û yasayên Tirkiye de cih negirtiye. Ev problem e, ev pirsgirêkek e. Esasî Belê. Belê xuya pirsgirêkeke teknîkî derket em ê dîsa hewl din mêvanê xwe
ام هول د میوان خو جارک دن ورگرن وکی او جی اماجه پیت کر یعنی د آستی که گشتی دا به باوریه کی لهمبر کاراکتر و حکومتی و دسالاتی دا هيا لآلین کردی رجدن و پیدا گرن لسر وی کی کو اپروسه به انجام ببه بجا هم آلین ناف دولتی ناف نتویی هنا هم جی آلین ناف خویی ناف ترکیه و ناف کردستان هنا کو و مسئله سابقه وی که دکود و ایدی بر به چاره سریه بچه وک هر کسی جی دبینی و آماجه جی پیدا کن برز عبدالله اوجلان یعنی صمیمیت وی که نشان ده و هزا وی که جی نشان ده کو دخوازن پرسکری که بر ریکه که دموکراسی و بر ریکه که آشتیانه چاره سر بکن لیما اف پجی کد یعنی کمیسیون هر هنیک تشتا گیرود که لید وی دی گاف بناوتن بله خویا دی صبرس تمل لگل ما بله ما مستعم جيكو قطبو لقال وكرم كا هنيك بباوري ما بحصا بباوري لهم بر كاركتيرا في الدولة ودا صلاة داريت كرم كا بله يعني ببورم برسكريكي تكنيكي هنا لي وقتی و پرسی از پرساواجی گرینگ تبینم گلی کرد لهمبری هنه پولتیکاین رسمی دولت ترکیه بباوره yani politikayın Türkiye yinko ve pevajoy breve dibin zamanı rayadarın Türkiye yeko dem daxuyani ala diji geli kurtidin bavariya pevajoy qazdikin zayıf dike yani pevajoya koam dibinin hati saskirin PKK Kongraha Pekaniye PKK yazdı Tirmehedal Süleymaniye daxuyaniye ki girinta zamanı Türkiye hinjil gori ve kenine. Jiber ve çende em dibêjin demin pêş de heger komisyon gavin esasî baveje şert û mercên ku aliyê Kurdanî pêşiye. Mesela Birêz Öcalan dibêje divê komisyon teqas yasayên azadiyê derxe. Yasayên em bêjin daxiliyeta gelê Kurd ji bo dewleta Tirkiye derxe. Yani gelê Kurd bi hebûna xwe bi navê xwe bi em bêjin rengê xwe tevlî qanûn û yasayên Tirkiye vê yekê zemînê ji vê yekê re çêke. Heger ev komisyon dest pê bike Birêz Öcalan re hevdîtin be çê bike û pişt re jî qanûnên azadiyê derxe. Azadiya ji bo siyasetmedarên Kurd yên ku heta niha di girtîgehê de ye em bêjin qanûnên ji bo azadiya şoreşkerên ku serê çiyê dîsa astengiyê li hemberî ziman û çand gelê Kurd evana hemû bên rakirin. Dîsa tiştekî din heye şaredarên gelê Kurd piranî hatine deste serkirin. Em bêjin ji bo ku ew pirsgirêkî ji holê rabe wê demê wê baweriya gelê Kurd heft salî heta heftê salî vê pêvajoyê bê. Lê wekî we gotî mixabin hîn jî gavên pêwîst nehatin avêtin ev yek jî bêbaweriyê çê dike. Başa amadekariyên dem partiya jî em bêjin ji xwe bendewariya her kesî bi rastî ji aliyekî herkes dilxweş e keyfxweş e ku prosa wê bi rê ve biçe û pirsgirêk bi awayeke aştiyane çareser bibe û ev îrade jî Birêz Abdullah Öcalan nîşan daye. Lê ji aliyekî din ve jî her tim hewlên provokasyon ji ber bi rastî Kurdan gelek ji Tirkan kişandiye yani ji desalatê Tirkiye ji hikûmetên Tirkan kişandiye. Lê wekî Kurd weke nûner û pêşengên Kurd li Bakurê Kurdistan û Tirkiye Dem Partî hûn ji bo qonaxên dîtir jî amade ne ya jî eger egera serneketina prosêt dê operasyonên mezin çêbin dê girtin û binçavkirinên mezin çêbin wek salên berê jî bêguman em hîvî dikin ku vê carê wekî carên din nebe. Yani vê carê pirsgirêk samîmiyet bi dilxwazî bên nîqaşkirin û çareserî ji pirsgirêkê re bê peyda kirin. Gelê Kurd elbette keyfxweş e ji aştiyê, keyfxweş e ji rawstandina şer ku li çiyêne vegerin. Lê gelê Kurd bawerî dixwaze bike ku ev pirsgirêk ji wê çareser bibe. Lê eger hinek provokasyon an ku hinek sabotaj li hemberî vê pêvajoyê pêş ketin elbette wê demê ev pêvajoyê bikeve xeterê. Ji ber vê yekê hem aliyê dewletê hem jî aliyê Kurd ji ew ê re vê carê pir hişyar e ji provokasyona re ji
هولدان خراکرین را لی از دبیجم دوی تقص برزوجالان گاوین گرین کاوت پککی گاوین گرین کاوتن گل کرد به هر رنگی حاضر و آماده جوه پیواجوره دوی دولت تایبتی جی به دست کمیسیون کل مجلس ترکیه تیاوا کرن رول اقوا میسیون اقوا و پیور اقوا پیک بینه و گاوین پیویس باوجه بله باشم هەنێک بەحسا شار ئەب ئۆپەراسسیۆنین هەری داوی لەسەر جا پێ بکەن سەرۆکی شارەداریە بێغڵ و تەف دەژی 44 کەس هاتن دەستە سەرکردن وەک دەم پارتی وەژی پشگیریدا ئینان گوینەی لێ پاشە هات دەستە سەرکردن و بە تۆهمەتێک و هونجی دزانن بنێری ناوە هون وان گاوانە لە دژی خۆت بینین یاژی گاوێن دەوڵەت حکوومەتێ لە دژی vê پرۆسێ یاژی لە دژی دەم پارتیە او گاف zarar edin pevajoya açtı. Takas yani lazım em bizanin ev hevldanên bi vî rengî wek em wekî dem partî wekî dîzaynkirin û şekildayîna siyasetê dibînin. Yani bi destê dadgehê bi destê dozgera esas muhalefet yani partiyê muhalefetê dibin dorpêç û zexta da tên girtin. CHP hemberî vê yekê bixwe mijûle bertek nîşanî va pêkanînên desthilatdariyê dide û dibêje eger pêvajoya aştiyê ji bo me zordarî û zehmetî û desteserkirina şaredariya bixwarabîne em nelgel vê yekê ne. Ji ber vê jî em wisa texmîn dikin yê ku va operasyona pirê vedibin yê ku va operasyona li hemberî CHP pêş vedibin va hewlên binçavkirina şaredarên CHP hewldanekê li hemberî pêvajoyê hewldanekê li hemberî sabotekirin û xirakirina zelaliya pêvajoyê yani CHP partiya mezin ya muhalefetê ye hêzekê wê quwetekê wê mezin di meclisê de heye di nava komisyona çareseriyê de heye lê her cara ku va tişta dikin CHP li şûne ku çareseriyê nîqaş bike aştiyê nîqaş bike zext û zordariya desthilatdarî AKP nîqaş dike em dipirsin li vir ji desthilatdariyê kî ne evê va tişta dikin yê ku va tişta dikin armanca wa çi ye ji bo çi va tişta dikin divê ev rewş pê zelalkirin em van hewldana wekî hewldanekî xirab binav dikin بله دوان دەمێن داوی بە تایبەتی پشتی دەستپێکردنا پرۆسەیە بڕێز عەبدوڵڵا جەلان بەحسا خاڵێکی گرنگ کە مەسەلەیە ئەنتەگراسیۆنا ئەرێنی یاژی پۆزیتیڤ gelek nîqaş hem li Tirkiye hem li derve aliyên muxalîf aliyên dijber her kesî li ser nîqaş kir û gelek nêrîn jî hîna heye hûn weke dem partiyanî dixwazin bi rastî eger hinekî ji bo me vekin em divê çawa entegrasyona pozitîv binirxînin û bi çi awayî pêk were yani peyva entegrasyonê belkî heger rast neyê fêmkirin elbette dibe sebebê hinek rexneya lê em dizanin Brez Öcalan peyva entegrasyona demokratik bikartîne entegrasyona pozitif bikartîne wekî we jî gotî ev yani entegrasyona demokratik ew e ku ew huquqa ku ji hêla dema komara Tirkiye tî avakirin Kurd li derveyî pergala komara Tirkiye hatin heştin Kurd hatin înkarkirin Kurd wekî milletekî nehî hat hesab ev rewş bigere anku Kurd bi awayekî pozitif Kurd bi awayekî demokratik daxîlî hebûna sazûmaniya dewleta Tirkiye bibin anku Kurd bibin şerîkê dewleta Tirkiye şerîkê esasî dewleta Tirkiye divê hêlê da entegrasyona pozitif entegrasyona demokratik li dijî asîlasyonê ye li dijî înkara gelê Kurd e li dijî em bêjin redkirina mafên gelê Kurdî kolektif wekî mafê çandî mafê nasname mafê em bêjin ziman û her wekî din yani divê Kurd bi hebûna xwe wekî hebûn wekî evê xwe bi xusletên xwe taybetmendiyên xwe bibin perçeyekê rejimeke demokratik li Tirkiye anku rejima Tirkiye ya ne demokratik xwe demokratik bike ku cih hebûna gelê Kurd re jî
ji hebûna gelê Kurd lê bi hebûna xwe Kurd bi hebûna xwe ne asîmlekirinê ne em bêjin dejenerekirinê ne jî tune hesibandinê bi hebûna xwe bi xusûsiyetên xwe bi taybetmendiyên xwe bi mafê xwe divê rejîmê de divê sistemê de cê bigirin. بله سەرۆکێ Ji bo vê jî kanûn lazim in elbet. بله بێگومان قانون لازمەش بووی و ینی ئالین یاسایژی پێوە بڕێوە بچن دجۆتمە هێدا دەما سەرۆکێ مەهە پێ ئاخەوی ینی بە ئەشکرایی گوت gelek caraji rojav nîqat li ser çêbûn ku got eger Birêz Abdullah Öcalan banga wazî bike bila werê li vir li parlamentoyê de di koma Dem Partiyê de bangawazî bike û em ê mafê hêviyê bixin dewrê de. Tevî ku mafê hêviyê jî yanî ji aliyê yasayî ve ji aliyê dadgehên mafê mirov ya Ewropayê jî biryareke yasayî li ser e lê Tirkiye vêna hikûmet jî dewlet jî vêna paş dadixe. û beriya niha ji xwe doh pazdeyê tebaxê salvegera em bêjin wek pekekê bê şoreşa vejînê yanî Murat Qelelan bi eşkereyê got yanî nabe ku ji aliyek proseyek hebe behsa aştî bê lê rêberapo di girtîgehê de be yanî Murat Qelelan vêna bi zelalî got lê em gelek cara jî bînin yanî Birêz Abdullah Öcalan jî dibêje azadiyê takekesî ji bo min yanî watêk xwe nîne hinek mijarek cuda digire dest lê bi rastî ev jî bûye mijarekî rojevekî yanî hûn vêna çawa dinirxînin yanî divê çawa li vê mesele bête meysandin. Ev pêvajo ji bo Dem Partiyê jî rewşekê zelalek ku şertê yekemînê vê pêvajoyê azadiya Birêz Öcalan e. Yani eger serokê gelê Kurd eger pêşengê vê şoreşê eger pêşengê vê pêvajoyê aştiyê ne azad ve û vê pêvajoyê pirê ve neve ji xwe wê gelek alozî û gelek xitimandin çêbin. Yani pirê ve naçe. Mesele we yani eger komisyon biçe bi Birêz Öcalan ra hevdîtin bike wê bibîne ku esas xwediyê vê projeya tarîxî vê pêngava mezin Birêz Öcalan bixwe ye. Ji ber wê jî banga Baxçeliya ku mafê azadiyê pêk pê dicê de bû. Yani Baxçelî belkî fikra xwe ya cuda yani wekî neteweperestekî Tirkiye lê heqîqetekî aniye ziman ku ev pêvajo ev proses bê azadiya Birêz Öcalan nameşe. Em jî dibêjin divê demildest şert û mercên Birêz Öcalan yên ku daîmî vê pêvajoyê daîmî her tim rêve bibe bên serrast kirin. Ji bo vê yekê tu şert û mercê tu em bêjin astengî tu hincet navê divê derhal ji bo selameta vê pêvajoyê şertê yekî hereketa azadiya gelê Kurd jî ew bû şertê kongra PKK jî ew bû em jî dibêjin ji bo ku ev pêvajo pirêve biçe ev jî bi vê neveyeke hewceyîke zarûriyeteke mecburiyeteke. Bele başa gelek spas Birêz Tayyip Temel cêgirê hevserokên Dem Partî li Ameda Rengîn em jî bêjin serkeftin de ji bo we hêvîdarin carek dî em bernameyê xwe li Sûrên Ameda Rengîn çêkin serkeftin. Bihêviyekî wisa serkeftin û gelek problemê teknîkî jî çêbû bila carekê dibe. Silav Birêz. Her bijî gelek spas. Belê temaşavanên hêja em bi wî awayî jî hatin daviya bernameya xwe ya Rêya Kurdistanê hefteyek dî heman demjimêrê em li benda we ne. Şad bextewar azad bişî.